Türkiye li gorî daxuyaniyên fermî bi armanca dabînkirina deverek ewle 200 kilometre kurahiya sînorên xwe de li ser Bakurê Sûriyê ew demeke peyamên operasyonek serbazî dide. Rusya û Îranê di lûtkeya Tehranê da helbesta xwe ya li dijî ew operasyonê dubare teqez kiribûn. Li Soçiyê ew babet dîsa li ser masaya Erdoğan û Putin bû û Serokkomarê Tirkiyê radgihîne ku Rusyayê dubare destnîşan bi rêya diyaloga bi Şamê re kiriye. Erdoğan dibêje dezgehên istixbaratî yên Enqere û Şamê ji xwe di nav danûstandinan de ne. Lê belê encamek ji van danûstandinan heta niha nederketiye. Li gorî beşek ji şarazayan, ev yeke an ku Enqere bu egera diyaloga bi Şamê re xwediyê helbestek nerênî nîne. Suriye yönetimiyle arada sıkıntılar var. Bu sıkıntı Tirkiye bi Şamê keşe hene. Lê belê Erdoğan dibêje encamek ji danûstandina nederketiye. Ji ber ku Şam dijî tevgena rêxistinên li gorî Tirkiyeyê terorê ranaweste. Ango heger Şam hin şertan bi cih bîne, Tirkiye bû diyalogê amade ye. Li aliyê din li gorî beşek ji şarazayan jî ji ber ecindayên van yên li dijî hev li şûna birêvebirina operasyonek serbazî bi diyaloga Enqere û Şamê peydakirina çareseriyekê egerek lewaz e. Türkiye kendi desteklediği bazı grupların da Türkiye dixwaze cihên di destê komên ku ev pêşkiriyê dide wan her wekî xwe bibînin û ev kom bibin beşek bi rêweberiya Sûriyê. Ango dixwaze bandora xwe li Sûriyê bidomînin. Diyaloga bi Şamê re van rêyan bo Tirkiye dikire. Ji lû me encamek ji danûstandinan zehmet e. Li gel İran û Rusyayê Amerîkayê jî nerazîbûna xwe ya li ser operasyona Tirkiye beriyan niha eşkere kiribû. Her wiha tê zanîn ku devletên Ereb jî ji operasyonên li ser sînorên devletên Ereb acizin. Çavkaniyên dîplomatîk ji Tirkiyê dibêjin tevî nerazîbûna wan Tirkiye dîsa jî dê operasyonekê bide destpêkirin. Tirkiye di sala 2019 da tevî nerazîbûna Amerîkayê li Rojavayê Kurdistanê operasyonek dabû destpêkirin. Lê belê di nav demek Kurd de operasyon bi seredana cîgirserokê Amerîkayê yê vê demê Mike Pence bo Enqerê hatibû rawestandin. Nalîn Dirî, Kurdistan 24, Ankara.